ئەڤروکیا تونسی دەحرکینە سەر سندوقên دەنگدانê ji bo referanduma destûrê welatê xwe. Erê bi guhertina destûrêyan jî dengdan bi destûrê guhertina 64 xalên destûrê dê welatê wan ber bi dîmokratiyetê û xelasbûnê ji Ixwan Muslimîn bi rastî jî qurtal biket yan jî destpêkeke ji bo dîktatûriyetê wekû nîva Tunisiyan jê dibêjin, bi vê grafîkê hinek zanyariyan bidin hewa paşî li ser hûrguliyên vê destûrê çawaniya siba rojawî welatî em ê rawestin. Destûra pêşinyazkirî ya Tunisê ku Evrûka Tunisî dihirkîne ser sindûqên dengdanê ji bo ku deng pê bidin weke referandûmekê yan jî referandûm bi komara Tunisê wiha jî tê şirû vekirin, 11,000 binkeyên dengdanê bi 10,000 hêzên ewlehiyê li serin ji bo parastina wan bi taybetî ji hêzên navxuyên ku çavê wan lê ye şikestinê bînîtin yan jî siba roja welat tarîtir biketin. 9,300,000 Tunisyan mafê dengdanê heye, li gorî ew amarên dihêne belavkirin heta niha tenê seda 6 ya vî xelkê henê herkîne ser sindûqên dengdanê ku ji demjimêr 6 heta 10 şevê sindûq li ber wan vekirîne. Li vê derê em behsa wan Tunisyan dikin yên ku li dervey welatin zêdetir ji 350,000 Tunisî li 48 welatên biyanî sê rojin wan maf heye Evrûka Roja Dawiyê ye ji demjimêr 8 heta dibîte 6 êvarî biçine ser sindûqên dengdanê û deng bi referandûma yan jî bi referandûma destûriya welatê xwe bidin ku herî zêde li Fransayê ne. Destûra pêşinyazkirî ya Tunisê ku Qeys Saîd 64 madeyên wê ji 143 madeyan guhertine di gelek birgeyan da behsa demokrasî û dadperwerî û dadê û nehiştina gendalkaran her wiha bihederdana mulkê giştî dike. Erê ev hemû dê bibirin rastî yan jî dê bimînin xewna Tunisiyan. Behsa çi dike? Desthilatên serokkomar di vê destûrê de hema bêje hemû ketiye bin qirar û biryar û erê û kêya wî. Ev kesê hûn dibînin ku serokê welatê fermandarê giştiyê hêzên çekdar xwe di destûrê da daye hesibandin kesê yekem e, pêkînana hikûmetê bê perleman dikare derbas bike û hikûmetê pêk bîne. Ji bilî wê yekê serok bû 5 salan bi hîç awayekî hîç desthilatekê şerعî ya sedananî li wî welatî maf nîne serok ji karê wî dûr bixîtin heta ku eger dema wî jî bi dawî hat maf nîne divê ku ew bi rezamendiya xwe bêjît ez çûm û xuda hafîz. Her wiha pêşkêşkirina proje yasan bû perleman ew proje yasayên ku serok pêşkêşî perleman diketin divê bêya ku dû bihêne derbaskirin û ewlewiyet bi proje yasayên serok bihête dan û bihêne pesendkirin. Ev hemû desthilatên serokên ku di destûrê da amaje pê hatiye kirin. Ji bilî wê yekê destûra pêşinyarkirî ya ku Evrûka Tunisî deng li ser didin, desthilatên serokkomar ne ew tenê neyên ku me behs kirîn, hinên din jî ne. Guhertina sîstemê ku ji perlemanî ji bo serokayetî Evrûka Tunisî deng li ser didin. Ev jî desthilata wî ye ku dîsa biryarê bide sîstem bihête guhertin di nava 5 salên desthilata xwe de. Desthilat sîkulerî ye ku pêştir perlemanî û serokatî bû êtî ber bi sîkuleriyê ve diçe, paşî wê jî em behs bikin ku di nava van serûbendan da êdî çil wî welatî diqewme. Nerazîbûn helbet hene, êdî cadeyên Tunisê zêdetir ji 9 milyon kesan di nava erê û nexêr da dabeş bûne, her çi qas heta niha herkîna ser sindûqên dengdanê ji bo dengdan bi referandûma destûriya welatê xwe gelek kêm e lê nahê payîn di saetên pêşiya me da dê çi bibîtin. Wekî hûn dizanin berfirehkirina desthilata ye ji bo serok nîva Tunisyan dibêjin êdî welat ber bi sîstemê dîktatûriyê ve diçe ji ber ku hemû desthilatên cêbecêkirinê ketine destê serok. Ev jî biryareke neadîlane ye divê ku bihêne dabeşkirin di navbera perleman û serokatiyê lê di destûrê da wiha nabêje. Êdî bizanin piştî sala 2014 bi taybetî piştî sala derbasbûyî ku serokê welat perleman sir kirî êdî ev destûre dê bikarbîtin Tunisê ber bi dîmokratiyetê yan jî ber bi dîktatûriyetê bibe